بله سبب روشک گرینگ شبو قادا سیاسی کردی دسته یکم ده جی بو روجاوای کردستانی چاوی کردان جهر چار پارچه کردستانی جدی اسپورجی ل قامشلیه کنفرانسا یک ریزی یک حلوستی کرد سبال دار دکبن کنفرانسی هر وها رولا هریما کردستانی یک ریزی و بحث کرنا پیگها کردان دجی جیگری سروکه پارتیا ولات پاریزین کردستانی جانو آمدیش دیاربکری میوانی منه روجباش که جانو ناوی کنفرانسی بخواه ناوی خوش کنفرانسا یک ریزی و یک حلوستیه دیتنا تلی سر کنفرانسی بگرم که جانو var baş. Birası em gelek keyf hoşen. İrol Rojavay Kürdistan'ı, Aliye Kürdistan'ı nezihe bune o konferansa ki dardıkın ev konferansına ve yekreziya mala Kürdi em hevi dikim ser bikeve ev davazı millete Kürde bisalane Kürdistan da beş biye perçe biye İro Rojavay Kürdistan'ı perçe heri bir çuke lekare roleki mazın roleki diroki bileyze ve kilida peyvendiye diyalogu tekliye nav perçan o aliyen Kürdistani em hevi dikin deve konferansı da biryarın mafe millete Kürt esas bigirin o rola Rezar Kekmen Sütbarzani ilan kir bu dve çerçevede gelek derfete nuderkevin ev tesirli ser her parça edine biken ev dve despeke ki bu hemu Kurdan le hemu perçe Kürdistan eşi kare vek minak o jkhura esas bigirin le emzanın tabi hemu tengasi u zahmetiyen hene nakoku perskireken hene disaşı devan deme daviye da şi mecar idin dit rola Serok Barzani hükümeta Kürdistan'ı bandora hereme leser siyasete dönüyor o diplomasiyi tesire ki heye G1 giringe ev şidde de huyakirin ki dibe aliye Kürdistan'ı ve role baş ve pejrinin o vi giringe şi bebinin disa brez mazum kobani devirda role ki esasili siye em kevkoşun ev rola xubji bine o tekliğin de nabera aliyanda ne berjevendiye parti u gruban esas bugün partiye berjevendiye millete Kürt berjevendiye netevili peş bugün em daha fazla kime o heviyeme duye baredaya elbette berjevendiye milli çaha em bedim peş evi xeyrinafaz o devletin diji millete Kürtçi teriyasi derken de em be ahlaki selim beşmendeki netevi tevbikarin ki reyneden wan ev biserb kevin. Keke canu enjamin ve konferansı dikarin çe bandori le pegaha Kürt mafin Kürt le Rojavayı Kürdistan'ı le Suriye bike. Yani ev konferans eğer birası bir ser ev bibe ser esasen milli tevbikere o ev berjevendin netevi derxepeş li Suriye li Şam'ı ve Şam'da ki hevbeş ya millete Kürt derke ve peş em dve bavariye dane ev gelle tişabe bikin yani tabii ki dve dere çerçeve mafevan çiye ev tayin bikin ledbeje behevra statüye ki daha fazla statüye ki netevi anji coğrafi bikin ki peşer hoca vek referans minakeye başure Kürdistan'ı rol o Irak neziki vi dve statüye da şikarın rol eki bileysin bilivya karın ev rol eki pozitif jibinin ev beve minak jibo perçeden şi tekliyen de nav aliyen Kürdan da belki tesireki nur servan bike ev rehsinu partiyende şi leser esasen milli bune ser mafe millete Kürt karın neziye bevin peşerojeda ittifakın netevi pek binin jibo işi rola Rojavay Kürdistan'ı giringe de ve vek aliye diroki le befikrin ki لور بریارن بین گرتن دوی
ji dîrokê re bibe mal. Ne ji bo partî û grubên xwe û keseyetan derxin pêş û berjewendiyên xwe li ser milletê Kurd ferz bikin. Dibe ji vêya dûr bisekinin, berjewendiyên milletê Kurd derxin pêş û ser bikin. Em zanin yani Başûrê Kurdistanê îro o seranserê jî ji berê ve Kurdistan wek hêlîna pêkvejiyanê ye. Eger hêlîna pêkvejiyanê em diparêzin, divê pêşê Kurd nav xwe da li hevkirî bin û serdaxwazê Kurdistanî tev bigerin. Belê keke canû niha li biraya giştiya Kurdî de her ev yektê axaftin ku piştî destpêşxeriya Cenabê Serok Barzanî proseya yekrêziya yekhelwestiya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê yanî wekî hêzeke gelekî mezin girt û li ser binamaya vê destpêşxeriyê jî ev konferans jî tê li darxistin. Rola Cenabê Serok Barzanî di vî warî de ji bo Rojavayê Kurdistanê de her wiha bo beşên din ên Kurdistanê de jî ti çawa din nirxîne, çawa dixwîne? Em wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê ji berê başî bi rastî rola Rezar Serok Mesûd Barzanî berênî dinirxînin û rolekî girîng didinekê. Serok Mesûd Barzanî jiyana wî di nav têkoşîna û xebatên siyasî da derbas bûye. Li herêmê baş zane dîplomasî, siyaset, warê leşkerî û civakî da xwedî nêrînên taybet e û gelek dewletên desthilatdar jî rêzê digirin. Divê Kurd bi rastî vê rastiyê bibînin gora wî jî tev gerin. Birêz Rezar Mesûd Barzanî kare li hemû perçeyên Kurdistanê rolekî koordînasyona ser perşan bileyze û Kurdan nêzî ev bike. Kurd ser hinek mafê xwe karibin bigîjin armancê xwe. Em mîsongeriya rola Birêz Mesûd Barzanî gelek girîng dibînin û divê hemû Kurd jî rêz lê bigirin. Belê. Kekê canwan bêjin eqûbet li Bakurê Kurdistanê jî û spas ku ji Diyarbekirê têl gelme.